Îro em jî hatine vê navendê ji bo ku em dengê xwe bidin ji bo meclisê belediya. Em întixabat îro çê dibin. Ev întixabat şer'iyet hîn bêhtir dide sîstema me ji ber ku bi rastî jî gel niha tê dengê xwe didine. Tiştekî lazim e eger em avakirina civakekî demokratîk dixwazin û em Mecalisê xwe û îdarê xwe bi raya xwe bihilbijêrin. Ser vê esasê gerek e her kesek dengê xwe bide. Ji bo jî em hatin, em me hilbijartin, me dengê xwe bi kar anî û em jî em dibêjin ev hilbijartinên demokratîk li gelê me yê Kantona Cizîrê pîroz be.